Dem baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên bernameyê Kandîd, xweşhalîn geştin fêk bû pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameya we bernameyê Kandîd. Bo vê xelekê jî me mêhvandariya zorberêz mamosta Letîf Nêrweyî kiriye, peyvdarê Encûmenê Navendî Yekê Dişmenî Kurdistan, bi navê xwe bi navê hemiya bi xêrhatineke germ ji mamosta dike. Mamosta tu bi xêr hatî ser çavan. Gelek spas bo kak Cûtiyar rêz û silav bo bînerên kenalê Badînan Sat. Zû spas dubare bi xêr hatî ser çavan. Mamosta em yekser biçin nav varoka babetê xwe de hewcemeke em danenasîna te bikin. Giringiya van hilbijartina Evrûke çet bo Kurda? Bêguman em dikarin bêjin ev hilbijardine du cor giringî ye. Giringiyek wekû gelê Kurd û Iraq, giringiya duê jî wekû Yeketiya Niştimanê Kurdistanê û ew rewşa niha ku prosa siyasî ya Herêma Kurdistanê tê de derbas dibît. Bo gelê Kurd ev qonaxa piştî referandûmê ye û derencamên referandûmê mixabin ew rewş li dîv xwe îna ku yanî peywendiyên Herêm û Bexda têk çûn, rewşa deverê veqetiyayê aloziyeka zor bi xwe ve dît. Peywendiyên siyasî navber hêz û layenên siyasî li Herêma Kurdistanê û Bexda aloziyeka yanî heta hedekî dişên bêjîn veqetiyanek dirust bû. Belê ev hilbijardine dikarin bêjîn dê qonaxeka nû bît. Ev qonaxe heta çendê Kurd dê şên bi tîmekê bi hêz û şareza û pispor çîte Bexda û heta çendê ev tîme dê şêt hem hêla yasayî hem hêla diplomasî û siyasî qayîmî Çîte pêş ku pişêt ew boşayiya ku bi encamê referandûmê dirust bûy pir biket û ew sarî û ew dabirana navber Herêm û Bexda hey heta çendê dê wê sariyê careka dî asayî keteve û heta çendê jî ew destkeftên ku gelê Kurd dest xwe ve înan şêt parêzît û ew destkeftê bi dest ve nehatîn jî çarçovê destûrê Iraqî de dirêjiyê bi xebatê bide bo bi dest ve înana wan mafan lewma ev hilbijardine hilbijardinek pir giring e. Çende giring e û bo ew xalên me behs kirî hinde jî giring e kî ne ew kesên ku dê çine Bexda? Aya ew kes bin yên ku ezmûnek heyî berî niha melefa peywendiyên Herêm û Bexda destê wan de melefa destveînana mafên gelê Kurd destê wan de bin û ew ew layane bin ku yanî ezmûneka hemelayanî heye li navbera Herêm û Bexda we jiyaneka parlemantarî heye yan ew kese bin ku çi ezmûnek nîne, ew kese bin ku bûyne egera ji layekê ve beşek ezmûn nîne, ji layekê dî ve jî ew kese bin ku bûyne egera têkçûna peywendiyên navbera Herêm û Bexda. Bêguman bi dîtina me xelkê Kurdistanê gehişte wê barê dê wê tîmê hilbijêrît ya pişêt dirêjiyê bi rêbazê Heval Mam Celal bide. Dirêje dan bi rêbazê Heval Mam Celal ku şeraketa rasteqîne an ku bawerbûn bi pêk pêkvejiyanê an ku cêbecêkirina destûrê birge û madê destûrê Iraqê ji wan a mada 140 an ku dirustkirina keşekê guncawê pirî aştî û tenahî we bawerbûn bi pêkvejiyanê we giyanê lêbûrdeyiyê an ku bawerbûn bi sîstîmê demokrasiyê li Iraqê sîstîmê demokrasî û federalê li Iraqê bêguman em dikarîn Çarçovê cînana van xala de mafê xwe neteweyî jî hem biparêzîn hem ew ê dî bi dest ve bînî. Lewma xelkê Kurdistanê bo derkeft hindî hevsengî têk çû li Herêma Kurdistanê û hindî desthilata êketî kêm bûy. Taybetî hindî ew şandê çûna Bexda serokatiya we ku êketî nebûye, hinde peywendiyên Herêm û Bexda têk çûyne, hinde mafên gelê Kurdistanê keftîne di metirsiyê de. Bi taybetî li vê dawiyê jî ew peywestî bi bûdce û mûçê fermanberan û bûdce Herêma Kurdistanê Belê Seyda te te behsê girîngiya wan kir bo Yeketî Evrîke di nava kadirên Yeketî Şivanî Kurdistan de gelek tê te gotin ku muamireyek li ser Yeketî tê te kirin. Yanî hemî bangeşe de em zêqî vî tiştî dibînin ev bo çi ev muamire ev çi muamire ye? Yanî heger bernamekê munazem jî nebît bes ew ê em bînîn cureke Tiştekê diyarî tê de. hevalbendiyek navbera ew hêzên ku navê xwe kiriye opozîsyon, We Parta Demokrata Kurdistanê heye. Eger seyrî xîtaba we ya îlamî bikey berî bangeşê û we demê bangeşê hevalbendiyek li nav li navbera van de heye. Hevalbendiyek heye we bo lawazkirina Yeketiya Niştimanê Kurdistanê bo lawazkirina Yeketiya Niştimanê Kurdistanê. Min jî ev pirsyara kiriye bo. Êk ji wan egera Ji encamê ew keşê aram û tena û ew azadiya Yeketiya Niştimanê Kurdistanê û ew giyanê lêbûrdeyî ya Yeketiya Niştimanê Kurdistanê heye bo hemû hêz û layenên siyasî. Ev e yeke ji wan xala. Hindek ji wan hêza îstixlala vê vê vî wez'î diken û hindek hindek layenên din jî wê tu wê barê de ne ku eger hevsengî têk biçît. Renge ew mifayekê ji vê bibînin. Lê eve nahête bicihînan. Ewa ew dixwazin nahête bicihînan. Berovajê wê dihête bicihînan. Bo nahête bicihînan? Çimku li Herêma Kurdistanê hêza sertaserî geleka kêm e. Hêza sertaserî geleka kêm e. Êketî ew derfete peyda kir her hizbeka siyasî li Kurdistanê ji dayî bît, li Silêmaniyê ji dayî bît. Hewlêr û Duhokê ji dayî nabît. Bo eve ye taybetmendiya yeketî, xesleta ciwan û we hê xala bi hêza Yeketî Nîştîmanî Kurdistanê. Hizbek dê ji dayik bît, li gor zanistê gor zanistê siyasî, li gor zanistê siyasî li vê li Hewlêrê ji dayik bît. Bo bo çi li paytextê bît? Çunku paytext cihê biryara siyasî ye. Paytext e cihê biryar û hêza desthilata bi cihînanê hikûmet. Paytext e cihê biryardan û hêza desthilata qezayî. We paytext e cihê hêz û biryardana teşrîî ku perleman e. Paytext e cihê seng û hêza diplomasî. Paytext e piraniya nawendên siyasî, nawendên îlamî, nawendên keltûrî, nawendên hunerî, nawendên bazirganî û zanistî û akademî piraniya li paytextê ne. We paytext e we her hizbek ku bihêta ji dayik bibît armanca wê ya serekî geheştina deselatê li kî ve li paytextê. Bes boçî ev hizbe li paytextê ji dayik nabin? Ev ê du sebeb hene. Êk, ew azadiya êketî li Silêmaniyê dete hizb û layenên siyasî li Hewlêr û Duhokê nîne. Ev e nîne. Ya duyê, ev hizbe derkevin ku hizbê lokalî ne, hizba lokalî hemî hizbên lokalî ne. Rengê we gelê pê nexweş bît. Bi zava goran rast e dengê kê zorî ne. Kursiyê tu weş yeketî zêdetir bûn. Bes weko yeketî hizbeka sertaserî nebû. Neşiya li vê Duhokê kursî bînît. Yeketî kursî na. Neşiya bi zava goran li Hewlêrê îzbat û cuda xwe bike. Ne li Şengal û Mûsil kursî bînît. Yeketî kursî na. Neşiya li Kerkûkê kursî bînît. Yeketî kursî na. Neşiya li Xaneqîn kursî bînît. Yeketî kursî na. Lewma yeketî Hêzeka sertaserî bo ev hizbê dijî her çi navekê li xwe binin, çi navek lê hebît, her çi navey bît, her çi peyameka atifî hebî, her çend mihawlê biken ser atfa xelkê Kurdistanê kar biken, dê bine lokalî. Ev hizbê nî jî hatîne sahê de. Ne li Dihokê, ne li Mîsil, ne li Şengal, ne li Xaneqî, ne li Dûz, rengê hemî pêyî ve li Kerkûkê bişên eger kursiyekê bînin. Dê bine çi? Mihellî. Eva Salihê kê de? Yê partî. Bo. Bo Salihê partî de. Çimku hindî kursiyê hizb û layenê dî kêm bibin. Yê wê zêde bin. Yê wê ne eger wekî xwe yê wê piçe kêm jî bin bes ev hizbê dî bo nimûne bên behsê Silêmaniyê bikin. Partî Silêmaniyê minafsê serekê xwe dizanît. Silêmaniyê jî desthilata êketî hê hêzeka bi quwete li wêrê. Bes dema ev hizbe li dayî bin dê hindê kursiya bi xwe ben. Eger kursiyê jî bî du kursî jî bin. Bes eve çiş mesele kursiyê partî naguherît. Kursiyê her mînît eke. Kursiyê dê her mînît bes kursiyê dî dê kêm bin hê dê dî partî dê daxwaza sultê Silêmanî jî ket. Ya duyê ew hemî goşara îlamiya wan hemî li ser Silêmanî ye. Silêmanî ser kê? Ser êketî. Û goşara partî jî her li ser Ser êketî ya ser Silêmanî ye. Ha eve wextê em bêjin ev hêze dê bine êk senger bo dijetiya êketî. Bes neşên bo çî neşên? Wekû me gotî bo xelkê Kurdistanê derkeft têkçûna hevsengê, zerereka mezin giheşte berjewendiyên komelayetî yên xelkê Kurdistanê, berjewendiyên neteweyî yên xelkê Kurdistanê, berjewendiyên jiyan û bijêwiya xelkê Kurdistanê û ew kêmûkasiyê zor ku li sinûrê devera zer bi taybetî Badînan heye, xelk ji bîra xelkî dibene ve terkîz hemî li ser Silêmaniyê. Xaleka dî. Yanî eva pirsiyarek e. Boçî ev hemî hizb e? Heta ew ji êketî cida jî dibît. Ew ji beşek ji cestê êketî cida dibît. Her Silêmaniyê cida dibît. Kongirê xwe li Silêmaniyê diket. Êk kenalê opozisyonê bibîne, êk kenal li Hewlêr û Duhokê bît. Nîne. Boçî nîne? Ev e ev e wextê êketî dibêjit hêza me tinê 18 kursî. Ev e hêza êketî. Ew azadiya ku êketî didete hêz û layenên siyasî. Ew giyanê lêbûrdeyî ye ku hê Êketiya Niştimanî Kurdistanê beramber wan hêza he ku gelê cara xedreka mezin êketî dikin, gelê cara buxtanê bo Êketî Niştimanî Kurdistanê dikin, gelê cara neheqiyê bo êketî dikin, gelê cara we dikin xelkî bi xeletî têdigehînin beramber hindek bername we karên Êketiya Niştimanî ya Kurdistanê bibîne. Kenalê Goran Goran opozisyona kenalê wel Silêmaniye. Viya bû paytextê bî çimku de karîgerî li paytextê bike. Xendane her wesa. Yê Komalê ya wesa. Komalê Îslamî ya wesa. Her çar kenalê Şaswar Ebdulwahid Nava Silêmanî. Silêmanî. Heta berê de mesela nava Nivîsîngehê tu wan etkî bêne. Kenalê Kak Mihemedê Hacî Mehmûd. Cemawer. Bo eger em bihên miqarinekê bikin aya Badînan pitirî pêwîstî opozîsyonê heye û kenalê îlamî heye yan Silêmaniyê. Seyda ev tiştekî nagihît. Evan leyane hemiyan ne. Bêguman Badînan. Boçî Badînan? Çimku Badînan ya eger bêne Silêmaniyê, Silêmaniyê piraniya baregayê merkeb mekteb siyasiyet hizbî diyê Silêmaniyê. We piraniya kenalê Silêmaniyê Badînan pêwîstî min de kenal heye da kêm û kasî hebin, da li vêre jî mecalê xwepişandanê hebît, da li vêre jî azadiya rêyderbirînê hebît, da li vêre jî azadiya siyasî zêdetir hebît. Bes bo çîlwêrê wextê em bêjin dîsan dê vegerîne ve ew azadiya êketî day peyda kirî û ew îstiqlala wê azadê diken vên ser hisêba ew azadiya êketî dibexşît û ev mamire jiyana wê gelek mezin e. Rengê êketî heta nûke ev metirsiyê di vê miamirê metirsî ev miamira ku hey êketî behs nekê bît. Miamire li çi? Miamire wê metirsî dirust kirine ser wê demokratiyetê ku daynamûyê wê, merkezê wê, masderê wê serekî Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye. Hindî ew miamire zêde bibît, goşara wê zêde bibît metirsiya wê ser demokratiyetê ye. Ev miamireya metirsiyê ser wê azadiyê ku masderê wê dîsan azadiya heme layanî taban siyasî, hizrî, îlamî û heta aborî û barên din. Ev miamireya metirsiya li ser wê xebata rewa ya ku masderê wê serekî Yeketiya Nîştîmanî Kurdistanê ye bo çi? Bo piştgirîkirdin xebata rewa ya azadîxwazane ya parçê diyê Kurdistanê. Yanî ev e ev e Muhîm e. Ev miamireya miamireyeke li ser wê bawerbûnê ku bi giyanê lêbûrdeyî û pêkvejiyana ayîn û netewe û mezhebê li li Kurdistan û we li li Iraqê. Ev miamireya metirsiya li ser çi? Ser ew ewa me behs kirî rêbaza heval Mam Celal destvênana mafên gelê Kurd çarçovê destûrê Iraqî da şeraketa rasteqîne ya nîştîmanî û siyasî cêbecêkirina destûrê Iraqî û taybetî jî madda 140. Yanî metirsiyê vê miamirê zor in. Bes bi dîtina min ew miamire ser nakevît. Ev helbijardine helbijardina têkşikandina wê miamirê ye û helbijardina bihêt helbijardina serkeftina mezin a Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê dê bît û belgeyê vê çendê ev piştevaniya dibînîn ya mezin ku li Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê tê dikin. Te behsê wan hizban kir ku ev ên hemî li Silêmaniyê dayik bûn. Ev e naşte di wî çarçoveyê de ku ew dirûşmê ew dibêjin bû bû xilaskirina Kurdistanê ji qeyranê û niza bû çi ev e ne tiştê wê ku wan ne mere pê ew e mere wan pê ew e bigihine desthilatê da da ew jî bidine xwedan desthilat û meselê desthilatê eke wan bû bû Çaksaziyek bi wana bît wekî te gotî bêne Erbîlê danî. Ev ne muxalifî dirûşmê to ye jî. Seyda mesela hizba siyasî, hizba siyasî çi ye? Hizba siyasî komala xelkekî rêkxiraw e yan grûpekî rêkxiraw e. Ev hizbên navê xwe kîne opozîsyon rêkxiraw nînin. Eger tu sehkê bi wan nehate kontrolkirin. Yanî gelê car ew kêşe û nakokî û cidahiya navbera parlemanter û serkirdê tu Zor jê cida ne. Eger tu sehkê lêdwan û tesrîhê serkirdê tu yenî tu hest nake ev êk hizb e. Wextê me gotî hizba siyasî komala xelkekî rêkxiraw e. Bîr û boçûnên hevpişkên heyîn. Beramber çi? Beramber komaleka pirsa û her wî demî de bi mebesta gihiştin bi komala armancê armancêt hevpişk. Xebata hevpişk Bo gihiştin armancên hevpişk. Wextê tu serkê hev hindê ce tu armanc çi armanceka diyar nabînî. Yanî hizbek armanceka diyarîkirî nebî tenê ser esasê rexne bît, gazinêt xelkî bît, eve dibêjneva çil ser, eve dibêjneva ev hizbe hizbeka neasayî, qonaxeka neasayî we qonaxeka katî, pêdewîstiyeka katî ye. Wate nabîte ka pêdewîstiyeka dirêjxayan. Weko yeketî pêdewîstiyeka dirêjxayan e. Lewma bêjin hizba duhî û hizba evr û hizba sibehî. Evê diva ne ew hizb, ne ew hizb in. Yanî munezem nîne. Armancê we diyarîkirî nîne heta bernameya hilbijardinê. Bernamecê we hilbijardinê hemî rexne ye. Ma dê tu bi rexnê çi ye Bexda an te bernameyek heye. Yeketî bernameyekê mewzûî mantiqî heye bo bangeşê û ev ev bernameye çareserê bo dîtîn, çareser bo bo wan destnîşankirina kêşa û we diyarîkirina. Çawaniya çareserkirina kêşa çi çarçûvê Herêma Kurdistanê çi navbera herêm û Bexda. Tu seheke proje bernameyê tu hemî rexne ye. Hemî rexne ne avaker jî. Rexne ne avaker e, rexneya bûr herifandina maneyatê cemwarî, bû têkdana şîraza komalatî û aşteweya komalatî, bû dirustkirina girjî û aloziya li navbera hêz û layenên siyasî. We çi êkcarî xizmeta wê çendê neket ku Kurd piştî ve hilbijardinê wekû êk tîm biçîte Bexda. We ev hilbijardine bû çûna Bexda û perlemanê Bexda ye. Bangeşa we weke we bû perlemanê Kurdistanê bî. Yanî eger tu sekê. Min bikem besa tu hatiye ser. Yanî bangeşê we dikin ku dibêjî bu encûmenê parêzgehê ye ew dikin. Cada û nizam meselê yanî ne meselê behs dikin ne ne çûlê perlemanteriyê. Ev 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 bangeşa we wa bivêt û nevêt xizmetkirineka mezin a Malikî ye we xizmetkirineka mezin a Ebadî ye we xizmetkirina tundrewê Şîe we tundrewê Sunne ye beramber doza rewa gelê Kurd. We mixabin berî nûke jî gelê ji wan li Bexda jî daîmen şikayet kirin. Yanî şikayet kirin ew cûrê şikayeta ziyaneka mezin gihande Herêma Kurdistanê. Şûlê perlemantarî û şûlê wezîrî li Bexda wî ne biçe şikayetê li Herêma Kurdistanê bike. Şûlê wî, erkê wî ew e dîfaê li berjewendiyên gelê Kurdistanê bike, dîfaê li mafên rewayên gelê Kurdistanê bike. Xebata siyasî, xebata dîplomasî, xebata yasayî bike bo bidestveynana Wan mafên ku heta nûke bi dest veynayînin we nehatîn we parastina wan mafên bi dest vehatîn nek biçin karekê wasa bikin ji ber milmilana hizbetî metirsiyê ser wan mafa dirust bike ku bi dest vehatin. Belê serê te behsiyan dike ku ev lana hemiyê li Silêmaniyê ew bin ku Silêmanî jî wekî em zanîn desthelatê yeketiyê de ye. Boçî ev dike di van hilbijartina de jî çavê hemî van layena û digel layenên dî yên hevrik gelê yeketiyê yê li ser yeketiyê yanî bangeşeyên xwe hilbijartina de heke tu sehkê Behsê lîsta yê girtî bikin li Dihukê hema bi soro soro ser qeran televîzyonê yê êketiyê bi xiyanet nav diket ê girtû Îslamî Kurdistan. Bo çi çavê hemî lane li ser? Min carê dijî behs kir yanî êketî behreka xwînê a day. Behreka xwînê ji bo çi? Bo serferazî, bo şeref û kerameta gelê Kurd, bo rizgariya xak û xelkê Kurdistanê. Her kesekê ji wan ew ê ti yekgirtû bi yan her hizbeka dî bîn, melevan jî bin, bikevine navê behra xwînê de, dê xendiqin û neşên derbiçin. We diyar e ew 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 hizb ew ê wa rexna lêketî digirin bo dilxweşkirina hindek welatên êk ji wan welatekî îqlîmî ye ku niha goşarê têxîte ser Yeketiya Nîştîmanê Kurdistanê siza Yeketî der beramber wî helwîstiyê nîştîmanî û neteweyê ku Yeketî beramber parçediyên Kurdistanê heyîn. We ev goşarêt ew dirust ken bo Êk lê çewaşekirina xelkê Kurdistanê ye û wekû min gotî ew mihawilê dikin zanîn êketî hêzeka resen e, ruh û rîşalên xwe bi qayimiyê çandî li hemî bajar û bajarokên Kurdistanê pê jî nehête kirin, pa nehête kirin ew êketî zeîf ken bes dî aloziya bû çêken we ew ew hereşê to ba de kursiyêt êketî zêde nebim we bi hisaba xwe ew heke we bikin we di hêziken dê bi wî rengî şên dengêt Êketî ben. Vê hilbijartinê dengê Êketî tenê dengê kadir û endam û rêxistinê Êketî nînin. Yanî em em dihûkê ne dibînîn rojane xelk hez ket peywendiyê pê Êketî ve biket û xelkê heye dibêjin em dê dengê xwe deyne Êketî bo me derkeft lawazbûna Êketî Lawazbûna Kurd e. Lawazbûna belê lawazbûna gelê ew tişt me me behs kirîn demokratiyet e, azadî ye, xeb piştgirîkirina parçediyên Kurdistanê ye. Kêşe dirustkirine bo bicihînana madde 140 e. Hemû ez vê pisyarê jî bikim efû. Yanî daîmen êketiya bûye rehiya helwîstên xwe yên neteweyî. Yanî heta nav hindek kadirên êketiyê de jî nika wisa wabî bêt êketî jî wekî partî, wekî yekgirtî, wekî her lanekê dî êdî hizbayetiyê biketin. Çimku êketî her ya ya kurdayetiyê diket û helwîstên yên neteweyî berçav wergirtin ya zerarê diket. Ev husayê xelk wisa dibînîtin. Yanî êketî zerarê van diket. Belê êketî Peşîman nîne ku xwe kiriye qurbanî berjewendiyên neteweyî. Yanî heta hedekên dê cihê xwe zeîf jî kirî. Kursiyê tu jê zeîf bûyîn ji ber xatira êkrêziyê, êkrêziya neteweyî, ji ber xatira aştewayiyê, ji ber xatira ew menteqeyê ku bênê deverê di veqetiyayê de ku kurd weko êk tîm bî, ji ber xatira wê çendê ku kurd li Bexda êk xîtab û êk bername û êk tîm bî. We gelek destkeftên ji dest êketî çûyîn ji ber xatira Da dilê layanê dî dilsar nebît, da nîgeran nebît. Yanî her me berîn û her ke miqarinekê bikeyn. Ew ev ev rewşa çê bû Bexda got em dê metara Silêmaniyê vekeyn. Êketî got heta ya di Hewlêrê jî nehête vekirin em em qebûl nakin. Li vê dîmahiyê piştgîriyeka heta ya ya nîvdewletî jî hebû. Hêzên pêşmerge ew ê ser pêketî ve biçine deverên veqetiyayî bû tensîqê gel hêzên Iraqî Êketî got me bêyî hêzê partî em vê daxwaziyê jî em qebûl yanî qebûl nekir kurtî. Ev destke eger eger êketî ev destkeftiye qebûl kiribû dibite destkeftekî gelek mezin. Eger ew matarê qebîl kiribû mixabin partî qebûl kir ew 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 Tirkiya Tirkiya ku nike. Belê qebûl kir. We gelek destkeftî dî hebûn yet hizbî êketî Yanî qebûl nekiriye ji bi xatira yek rêzî û berjewendiya giştî û ewan ke. Bes nûke bo yeketiya derkeft, bo qiyada yeketî jî derkeft, bo kewadirê organê yeketî jî derkeft. Heger yeketî berjewendiyê hizbî neparêzît, neşêt bi başî berjewendiyê neteweyî jî parêzît. Neşêt. Çimku ew goşara zora ser yeketî dirust ke, neşêt ew bername hey bo berjewendiya neteweyî, Ew erkê mezin ê neteweyî Stenbolê dixwe bi cih bînin. Lewma çaverêyê vê çendê dikin ku kongre bête kirin, pêdaçûne di vê siyasetê de bête kirin. Pêdaçûne di berjewendê di hizbetî de bête kirin. Pêdaçûne di wê çendê de bête kirin ku ji vê zêdetir ew lêburdeyî ser hesaba yeketî nebît. Yanî îstixlalê wê bikin dema yeketî bersivê nedet her rojê tometekê, her rojê xiyanetekê, her rojê tiştekê bixine pal yeketî. Êketî pêdeçûnê dê dê vê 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 çendê de ket û êketî dê xwe kete xwedanê hemî cihekê. Şengal, Badînam şêwekî giştî, Deşta Neynewa, hemî menteqê dî Hevlêr û cihê dijî û êketî bo vê ev hilbijardine gelek giring e bo weko êketî bi xwe, weko hizb. Belê. Weko hizb. Min vê ez vê pirsiyarê jî bikim yanî bo çî êketî ya hemî hewldet kursî ketî li Iraqê zirem yanî ew ew şerê bû van hilbijartinan ket bo encûmenê parêzgehê û bo parlemanê Iraqê salê borî nekir bo çi girîngî dete Iraqê? Girîngî dete Iraqê derkeft wextê kursiyê têketî kêm bûyn û dewrê yeketî kêm bûy metirsî kefte ser Herêma Kurdistanê. Metirsiya emnî dirust bû, metirsiya îdarî dirust bû, metirsiya siyasî belê dirust bû û metirsiya diplomasî dirust bû navbera herêm û Bexda, navbera heta navbera herêm û welatê îqlîmî. Ew demê yeketî bi quwet bû, berje peywendiyên herêm û gel Îranê gel Tirkiya ser binemayê berjewendiyê hev pişt bûn. Niha ser binemayekê berjewendiyê hev pişt nînin. Bo nimûne. Çi berjewendiya me ev eleqetên me digel Tirkiye heye? Çi berjewendiya herêmê tê de maye? Hêzê twa evenê li parêzgeha Dihukê çi berjewendiya me vê evê hêzê de ji bilî dirustkirina aloziya We têkdana rewşa emnî û evê em bînin rojana bombebaran û topbaran û xelkê tête şehîdkirin û we heta li hindeyê menteqa xel neşî biçite ser zîraetê xwe gund nahêne avedankirin ji ber vê hêzê çi eve eve hevsengiya berjewendiya hevpişknîn e. Ya duyê ev guşara Tirkiye dirust ke ser Herêma Kurdistanê beramber de me çi destkeftek heye li Tirkiye? Çi ne? Yanî hevsengiya berjewendiyê hevpişk têk çû. Bo têk çû. Berhindê têk çû, ew berjewendiya, ew hevsengiya berjewendiyên hevpişk êketî dewr tê de nemaye. Heta beramber beramber Îranê jî yanî ew hevsengiya wek berê de wekû caran nemaye. Her çend de êketî wekû eleqetê dixwe yê hizbî, şeya tenahiya sinûre parêz. Yanî cidahiya êketî digel hizbê dî zor zor e. Êk ji wan cidahiya navbera me û partî. Tu bibîne rojane li sinorî, li sinorê Zaxo heta digihîte Amêdiyê heta çîte menteqa Soran û menteqê. Rojane baran û topbaran û bombebaran xelkê aware dibibît, rez û baxê tu têne sotin. Xelkê şehîd bît xelkê. Xwe eger opozisyona Tirkiye li vê menteqê heye, illa Silêmaniyê jî opozisyona Îranê heye li vê menteqê. Bes êketî nayê îstiqlalê wê bike bo berjewendiya hizbî. Êketî berjewendiya giştî, berjewendiya neteweyî, berjewendiya tenahiyê bo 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 menteqê hemî şiyanê dixwe bi kar tînît ew rewşa tena li wê wê menteqê têk neçît. Ya duyê gelê ji re dibêjin ev xala jî def min dibêjin wela vê re PKK'ê lê. PKK'ê lê lewa gundê menteqê Gulîn Sindiya, menteqê Berwariya, menteqê Nêrwa Rêkaniya, menteqê Dûskiya, menteqê Berê Garê, menteqê Nihêlya, menteqê Heta digihîta menteqê lay zêbar zêbariya lay akirê ve nehê naveda kir. Belê hebî we menteqa. Eva rast nîne. Xwe PKK li binarê Qendîl jî hey. Sinûrê gundê Ranya û Qeladizî jî pkk ya lê. Eger vêre hindek hêz li hebin wêre qiyade wa jî ya li wêrê. Bo gundê tu wêre hemî ave danin. Tirkiye çît wa gunda qesif diket, kehrebê qeta diket, roja paştir yan du roja paştir îdara Silêmaniyê ya çît kehreba wa çê diket. Teyarê Tirkiyeyê çin ava wa qeta diken, îdara Silêmaniyê ya çît ava wa gunda çê diket. Xelkê zerermend bîtin, êketî lîf şana xwe ya harîkariya we diket. Kehreba biriye gundê twan, cadeyê dibîne gundê twan, medreseyê dibîne gundê twan, ava bû çêkirî, mizgeftê bû çêkirî. Heta yanî ez û tu xelkê yek menteqeyê ne. Were menteqa Amêdiyê çi ka çi gundek Belê seyda bû meş tête kirin. Demê xelkê me tête şehîdkirin, desthilata ya ya Amêdiyê ruxsetê ji mîtê wergî çûn cenazê dixwe bînin. Ew ê bû me tête kirin. Ca ev e mexseda me ew ew boçûn xelet e ku dibêjinê pkk ye. Li wê jî pkk heye bes xedemat û xizmet guzerê. Aha li vê re dextê dibêjin giringiya kursiyê têketî her bû Bexda nîne. Zêde bûna kursiyê têketî dê weket vê carê em vê beşdariyê di îdara meheliya Dihokê de bikin. Çimku wez'ê Dihokê rast e elam behs nake. Çimku çi muarizê li vê re nîne. Rast e elam behs nake. Çimku îlameka, ragihandineka îmlaqa partî li Dihokê ye. Ya ser şûl ket. Rast e li vê re îlam de heta îlama yeketî jî wekû pêwîst behs naket. Çimku li gor ev zurûfê teyîn û ew me berî nûke me got bo êkrêzî û berjewendiya giştî wa yeketî jî giringeka zor e îlamî terkîz nekiriye ser vê re. Bes vê carê yanî her rengekî bî divêt yeketî beşdariya îdara mehelî biket bo îdara meheliya Dihokê. Êk ji wan Da hemî dewrê xwe hebî têketî tenahiyê çimku Dihok parêzgeha Dihokê devera Behedînan tenah Beşdariya êketî jî wekî beşdariya Yekgirtû bît? Nexêr, mixabin Yekgirtûyê Behedînan wekû partiya bîr dikin. Yanî ev yanî wekû du Yekgirtû heye. Yekgirtûyê Behedînan wekû partî bîr dikin. Yekgirtû xîtaba vê re xirab e. Yanî Yekgirtû heta berî hevekê jî li hikûmetê de bû. Yekgirtûn û ke beşdar e di îdara meheliya Dihokê de bes dev reya giştî dibêjte em opozisyonîn. Yekgirtû li Silêmaniyê beşdar e di îdara mehelî de wekû bi opozîsyon xwe dibînin. Eve ji lê dînî ve jî me kelîmeka heye min nevê te Duryatiyê tê de. Min nevê. Yekgirtû wextê du hikûmet heyîn. Hikûmeta Silêmaniyê hikûmeta Hewlêr. Her du hikûmeta de hebû. Nûke Yekgirtû dê xîtaba bêjîr van du hizba nûza çi û çi bi berdewamî. Muşariket gel her du ka jî. Her du ka de hebû. Yanî eger bo nimûne. Êketî di hikûmeta Silêmaniyê de hebû, Yekgirtû di hikûmeta Silêmaniyê jî hebû, yê Hewlêrê jî de hebû. Û heta nûke berdewamî wekû ewa xîtabeka wekû opozîsyon behs kir. Di beşdarbûna Yeketî di îdara mehelî de dê nimûna xizmetê Silêmaniyê. Rast e îlama muarizê wesa behs kî tu hezir ke dê we hezir key Silêmaniyê wêran e. Dê em biçîne Helebçe. Helebçe enfal kir. Enfal bû çi bi ser çi nema. Tiştek nema navê Helebçe bî. Piştî enfala serheldanê dest pê kir. Helebçe hat avedankirin bû parêzgeh. Helebçe zankoya lê. Gelek qezayê di vêre zanko lê nîne. Helebçe melebeka nimûneyî ya lê. Gelek qezayê di vê behdînanê çi meleb lê nînin. Helebçe kolîja zîraeya lê. Vêre heqe mesela me behsê Amêdiyê kir. Heqe kulîjeka xas ya siyahê li Amêdiyê hebît bo nîne. Yanî mesela Ya çandinê. Ya ya çandinê hebîtin cihê giringê Behdînan. Mesela Helebçe tenê sê gundê Tewraman ew jî çiya ye yanî hêz nîne bi şêt cadê betê. Êdî hemî cade û qêr û kehrebayê bînê. Bo menteqa me wesa nebît. Vêt em beşdariya îdara meheliya Dihokê bikeyn Ev piştevaniya xelkê Behedînan û dengê Behedînan da ew avedaniya li Silêmaniyê heye, şên li Dihokê jî bikeyn. Da em şên ew azadiya hemeleyaniya li Silêmaniyê heye, şên li vêre jî wê azadiyê. Demê me li jî min vê tu vê jî bo min diyar kir. Tu Badînan vê hilbijartinê de çawa dibînî? Badînan, Wekû Yekêtî. Badînan ew hemaset û ew germ û gurriya cemawerê Yekêtî li Behdînan hey, me çi hêz û layanên siyasî de nedîtiye. We em berî nûke me kursiyek hebû, em nûke şerî bû kursiyekê dî dikin çimku bawera me. Kursiyê tindey layanê dî dê li vêre kêm bin, bo dê kêm bin. Mirî vê carê dengdanê nakin. We hêzê hê dezgehên emnî û hêzê Dengdana taybet jî nîne. Taybet du cara du cara deng nahête dan. We ew xelkên neçûne dengdanê vê carê bi sanahî neşên li cihê we dengî bidin. Dê kursiyê yan du kursiyê layanekê serekiyê dihokê kêm bin. Em şerî dikin bo bi dest veynana wan kursiyan. Eger nizanim wext çend maye me vê kurtî du xalê diyê giringiya vê vê hilbijardinê bo Behdîniya. Bo êketiyê di Behdîniya û we bo Behdîniya. Bo Behdîniya gele ca Behdîniyet êketî û yê ne Behdîniyet êketî hizbê dijî xelkê diyê bêjî bo êketî xelk kêm in qiyada êketî de hey. Ev xale gelek muhîm e. Em daxwaz ji hemî xelkê Behdînan dikin. Ev e bo êketiyê Behdînan gelek muhîm e. Çimku di kongirê bihêt çendî dengên me zor bin yê êketî li Behdînan. Rêja wan sedê çend bît sedê hinde dê êketî çine qiyada êketî. Lewma hema bo me ku Behdînî gelek muhîm e. Qiyada êketî gelek rêjeka zor e êketî Badînî çine qiyadê de. Û her wî demî gelek organ û muessesatê têketî hene rêja me kêm e. Eger dengê me zor bû dê di wan mektebê têketî de û organê diyê têketî de dê rêja badîniya zêde bît. Dê zêde bît. Ya sê ewa ku me gotî dê beşdariyên îdara meheliya Duhokê vê menteqê de keyn û sinûrê Mosil heta digihîte Şengal em dê baştir şên xizmeta Xelkê xwe keyn ew bêkariya hey dê cihêwatê de hebîtin we ew fire bûçûn û fire bernameyî dê dirûzî bît û bernameke hevpişt dilê dirûz bît baştir dê şên xizmeta xelkî ken. Bo Êzidiya sê cara muhîm ev ev e. Ev hilbijardin e. Min vî ez pisyara ne jî bikem kerem. Belê. Êk ji wan a Êzidî daymen gazî de dikin. Dibêjin eva Şengalê xiyanet bû, em firotîn, xedir me hate kirin. Ser astê dewlî, ser astê îqlîmî, ser astê Bexda, ser astê herêmê harîkariya me nehatiye kirin. Kesê xemsar, sebebkar siza nedayne. Noke biryar li destê Êzdiya de ye. Êzdî şên vê dengdanê çola Şengalê vekin. Êzdî şên dengê xwe bi sewtê xwe wan kesa siza den yê xemsar bûn beramber karesata Şengalê. Ya duyê kotaya Êzidî heye bû dîsan bû qiyada yeketî. Hindî dengê te zortir bin yê Êzidîya dê pişka we jî di qiyada yeketî de zêde bîtin. Belê dê kotayê te zêde bin. Dê şên pirêka qiyada xwe yan qiyada yeketî yan nûnerê xwe di qiyada yeketî xizmeta mentaqa xwe ken. Ya sê dîsan derkeft îdara Şengal îdareka serkeftî nebû. Serkeftî nebû. Tekleyenî bû we neşiya xizmetê biket, neşiya tenahiyê biparêzî, neşiya avadaniyê bo deverê bibet. Evê carê de dengên me zêde bibin û ew bi hevsengiya me behskî dê vegerît, em jî dê beşdariyê îdara meheliya Şengalê keyn, çende dengên me zêdetir bin dê hinde zêdetir êziyê bi serêketî ve beşdariya îdara Şengalê we menteqê diyê deşta neyna hemiyê Kem bêguman ev e ma wema ku wetî giringiya xwe heye bo Kurd wekû netewê Kurd û wekû gelê Kurd we wekû Behdî Badînan we wekû êketiyê Behdînan lewma em daxwazê dikein hemî şanên xwe bi kar bînin ne her biçîn bo dengdanê her yekê ji me peywendiyê kes û kar û heval û nasyarê xwe ve biketin û em bişên dengê êketî zêde bikin bêguman ev dengê êketî bo vegerandina hevsengiye vegerandina hevsengiyê bo xizmeta gelê Kurd e. Sera barim demê me xilas jî bes eve çend rojeke tu ji nav xelkê Badînan de. Sera rayê va hebûna van kêmasiya, van fişara hemiya li ser Yeketî û lîsta 162 hemaseta cemalê Yeketiyê vê carê pitir her carekê germtir e. Yanî lanên dî hemî bê hemas in. Yanî ew in. Heke tu sehke nav şari'ê Flîks û ew ê Yeketiyê kêm in jî bes kor û kombûna de nav dîwana wê de behsê Yeketiyê zor a tê kirin. Ev bû çi zivr hemaseta cemalê Yeketiyê vê carê? Hemaseta Yeketî bo bo rewatiya xebata Êketî vedigerît, bo rewatî û tenduristiya bernameyê Êketî vedigerît, bo zerûreta mana Êketî we geşekirina Êketî we pêzbûna Êketî vedigerît, bo zerûreta vegerandina havsengiyê li Herêma Kurdistanê vedigerît ku ew havsengî bêguman zemanete bo gelek pirsên giring ên Herêma Kurdistanê we bêguman nîşana wê çendê ye ku Êketî hêzeka sertaserî ye, bernamekê tenduristê hey we bo berjewendiya gelê Kurd e ne ku bo berjewendiya bertenga hizbayetî ye we derkevt jî çi hêzek nîne bibîte bedîlê Yeketî. Bedîlê Yeketî her Yeketî ye û ew bedîlê Yeketî bo Yeketî ew e pêzbûna Yeketiya Nîştîmanê Kurdistanê ye. Belê Seyda zor spas bo te. Eger min tiştek çend saniyek ve tiştekê giring hebî dibêjî wextê me xilas. Zor spas. Hêviya serkeftinê bo kandîdên me dixwazim. Kandîdêt me jî kandîdêt bijare ne li ser çend esas û çend binemak hatine destnîşankirin. Hêviya serkeftinê bo dixwazim û umêdewar im wekû pêşniyarek jî hatiye kirin umêdewar im ew pêşniyar bihête bijînan rêjek bêne diyarîkirin ew ê ku berê de gotine eşret ewayil veca pênc ewayil bin eşret ewayil bi dehe ewayil ew ê bine êkem çend derçûn derçûn ev ê dîş ji pênc kesêt ewilî yan deh kesêt ewilî yanî bêne padaşt kirin di eve bibîte Yani eve bûye pêşniyar nav pêşniyareke û em wekû encûmen jî dê ser serşûl keyn û hêvîdarin em şên vê pêşniyarê bikeyne bikevîte biwarê emelî minafse nav bera kandîda bête kirin merc nîne tinê ew ê ser kevin û perlemanî her ew bin ev ê ser jî nekevin bes ew ê ewaîl bin Pileka hizbî bît yan postekê hikûmî pê bête dan û hêviya serkeftinê bixwazin. Zor spas bo te me viyan pitir gel te geşkin bes demê me hind dixwazin em zor spas bo berêz Latîf Nêrweyî axiftinkerê Encûmenê Navendî Yekê Niştimanî Kurdistan zor spas bo bînariya hewe jî.